Bi hezaran ji xelkê Kobanê berê xwe dan goristana Şehîd Dijla ji bo oxirkirina Şehîd Şervan Kobanê ku di encama qezeyekê de tevî heşt hevalên xwe li Herêma Kurdistanê canê xwe ji dest dan. Endamê Tevdema Kobanê Ehmed Şêxo di derbarê serpêhatiya Pakrewan Şervan Kobanê de got ku ew mînaka xortê Kobanê yê qehreman e. Şervan di destpêka Şoreşa Rojava de ji Okranyê ji bo parastin û tevlêbûna şoreşê vegeriya bajarê xwe. Dema ku alozî li Sûriyê derket, hêlekî koçberiyê dest pê kir. Her kesî berî xwe li koçberî bû ji bo biçin welatekî ku aramî tê de heye. Tersî wan her kesan şervan li Ûkranya bû, li Ûkranya dijî û karê xwe jî pir baş derbas dibû. Wekû erkekî li ser milê xwe dît ku vegere welatê xwe, dikanibe xizmetî welatê xwe bike, dest bi şoreşê bike. Endamê Meclisa Leşgerî ya Kobanê Mehmûd Qeremûx ji Dengê Amerîka re axifî û got, Ku hevalên şehîd ji tevahiya bajarên Bakur Rojhilatî Sûriyê ne û di parastina herêmê ji xeteriya DAIŞ kedeke wan e mezin hebû. Ev bûger ku çêbê li yanî heval li gorafê karekê bûn diçûn ji bo ku perwerdeyê bibînin li başûr. Evana serbaz in hene ê antî teror in, hêzê antî teror in, yekîniyên antî teror in. Neh heval şehîd ketin. Termê pakrewan Şervan û hevalên wî duh di saet dehê êvarê de bi pêşwazîkirina bi sedan ji welatiyan gihîşt bajarê Kobanî û li kolanên bajêr bi kerwaneke tirimbêlan hat gerandin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanî.